Tora Sûriya Mafê Mirovan raportek derbarê qurbaniyên jin ji destpêka sala 2011 û ta meha 11 ji vê salê ragihand. û tê de amarekfermî ji qurbaniyên jin ji ber şer û pevçûnên Sûriyê jiyana xwe ji dest dane eşkere kiriye. Bibûneya Roja Cîhanî ya tunekirina tundutujî li dijî jinan, Tora Sûriya Mafê Mirovan raportek li jêr navê Jina Sûrî Nîvî Civaka Rûxandiye belav kir. û di raportê de qurbaniyên jin yên li Sûriyê jiyana xwe ji dest dane eşkere kir ku 13,344 jin bi temen û 11,402 zarokên keçik jiyana xwe ji dest dane û bûna qurbaniyên şer û pevçûnan li seranserî Sûriyê. Tora Sûrî di raporta xwe de aniya ziman ku rejîma Esed berpirs e di ber kuştina 84 ji sedê ji tefahiya qurbaniyan. Ku nêzîkî 21,000 jin di bin destê rejîmê hatine kuştin. û hêzên Rûsyê nêzîkî 1000 jin kuştine. Herwiha hêzên hevpeyman 611 jin kuştine. û rexistina Daişî ya terorîstî derdora 570 jin kuştine. û 74 jin di bin destê rexistinên radîkal wek Eniya al-Nusra hatine kuştin. û derdora 90 jinî bi destê Ertêşa Azad hatine kuştin. Herwiha 556 jin di bin destê nenas li Sûriyê bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dane. Ji aliyê xwe ve Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan amareka nû derbarê kesên ji ber şer û pevçûnan bûne qurbanî ji destpêka krîza Sûriyê ji sala 2011 û ta niha belav kiriye. û te kes kiriye ku ji destpêka şer li Sûriyê 340,000 bûne qurbanî û ji wan zêdetirî 100,000 ji xelkê sivîlên Sûriyê ne. Rêveberê Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan Ramî Abdurehman ji ajansa France Press got rawangehê 343,000 û 511 kes bi belge ji welatiyên Sûriyê yên bûne qurbanî nivîsandiye û ji wan 102,618 kes ji xelkê sivîl in. Waw qurbanî ji destpêka 15 Adarê sala 2011 ta mijdara sala 2017 bi nav û bi belge hatine nivîsandin. Ji destpêka krîza Sûriyê bi milyonan ji xelkê Sûriyê derbeder û peneber bûne û bi de hezaran ji ber şer û pevçûnan li seranserê Sûriyê bûne qurbanî û bi de hezaran ji di zîndanê de ne bê ku kes çarenivîsa wan bizanibe.